بسم الله الرحمن الرحیم. کلی تماشاوانا زیرو جورا بحث اولایی کی بکم پاری acıklıya seyirde azbejim pari merve hüzünlenmiş bu ve fakat maalesef evder dünyaya şey vaçe. Evya gerçek olay ki le Filistin'i le Gazze Roki öğrenci ki hafda saliye kız mektebeti kitabı çente perane navi Danya'ya dadı çe dinlere asker ki vay kahve pera kahve txo evdanya jili askeri kudinere o asker rahat ke silah xo o ve kiske taramıştı ke ve kiske lüderi şey kitabı ve çente ve londra bela veladı ben asker tabi xamavinin asker hadi bela zalma bida tabi nekci fotoğraf dikşinin o fotoğrafı askerci tabi fotoğrafı da derdi o sosyal medyada WhatsApp'da Facebook'da parvedkin beladı be right hortekiye bir fotoğrafı dibine evji bir fotoğrafı parvedke de beni dadı be ki eğer ve kize ve buna eğer ve kize hoşka ve buna kize bray ve buna kize hoşka ve buna ve çık girna evji bir ve parvedke o right pırt beni ve tesir akiske dadı mine rokid ve ola azgara hayfa ve kiske misin radbe kereki tuş خنجر خبر خو و چه دگره دبی از وی شخصی وی عسکری هیچ چونی سیگاره از ببینیم چه وید بینه دیگه خو نزی وید که زانه کوی وره کشته نیدی و اما نشکه بالا کهره درد خو کهر که دکره و زکی وی سیونیس عسکری دخه عسکر دکره ورد tabi löderi asker hemen berdedin ki raydici şehit raydici şehit kevel öderi tabi bavi rayd hüt hisse te cenaze xultine dibe cenaze defin dikin li ser mezela bavê danya ji hatiye wê qîsikê ev ji hatiye cenaze törenî ser mezela piştî terqîn diqede bavê rayd ji bavê danya re dibê ez qîza te ku şehîd biye ez ji kurê xwe re dixwazim divê te dibê çi dibê ez qîza te danya ji kurê xwe şehîd ra qîza te jî şehîd e kurê min jî şehîd e qîza te danya ji kurê xwe şehîd ra ez dixwazim ka te dibê çi bavê danya divê min qîza xwe şehîd ez qîza xwe şehîd didim kurê te şehîd right mübarek be ser xêrê be Rabbi alemê li cennetê wan mezî tu beqît yarib ke divê Rabbi alemê ciyê wan fire bike îca
Gelî temaşevana maalesef ev der dünyayê, li dünyayê tiştê wa pir çê dibin. Hani Xwedayê Teala di Qur'anê Kerîm'da dibêje ki Bismillahirrahmanirrahim innemel mu'minûne ihwetun. Dibe Müslüman birayê hebin. Maalesef tê fehamkirinekî mecbûr ayetê tiştekî fehm nekiriye. Maalesef. Biratî ne ku ew e ku elmalê razim van însanan binê bin bi edab mîne. Eger berra ku em biratiyê zanibin gerem alîkarê wan bin. Xwedayê Teala di Qur'anê Kerîm'da dibêje ki Bismillahirrahmanirrahim وَلَا تَرْكَنُوا إِلَى الَّذِينَ ظَلَمُوا فَتَمَسَّكُم النَّارُ. Dibe terka zulmê bikin, hevaltiya zaliman nekin, alîkariya wan nekin, wê agir we bişewtîne. Ha belkî em dibên kî bi şexsê xwe em zulmê nakin wan, feqet wallahî em dolaylı olarak zulmê li wan dikin. Em çi dikin? Em tiştê basît em bêj em radibin qola disînin. Ya em qola nesînin em geber nabin. Tiştek ji me nabe. Her qolakî dibe gulekî li wan dikeve. Her tirsîlka wan ku em disînin arya şarone ku geber bûçû dibe gule li wan dikeve. O vesaîre tiştê wan pirin em nesînin ji bûna xwe de em nesînin ya. Vê roja Remezanê em rojî digirin ji ke em zabin em çima rojî digirin. Rojê ne ew ku meriv tî û birçî bimîne yanî. Rojê ew ku meriv însana fehm bike însan di çi halî de ne. Birçîbûn çawa ye, zulm çawa ye, binê zulmê de kî heye kî tune em fehm bikin yanî. İhtiyacı Xweda bi tî û birçîbûna me tune ye. Xwe ew xaliq e. Ew meaniye dinyayê, ew me ji dinyayê bibe, ew ê hesab me bipirse yanî. Hani Xwedayê Teala di Qur'anê Kerîm'de dibêje Bismillahirrahmanirrahim Minha xelaqnakum ve fîhâ nu'îdukum ve minhâ nuxricukum tareten uxra. Dibe me ji xweliyê çêkiriye, ez ê bimrînim û bibim xwelî, ez ê ji wê xweliyê ve rakim hesab bipirsim. Em ê ji Rebbê alemê re bêjin çi? Ew ê Rebbê alemê bêje ki ey însanê min ve kurê xwe bi saxîtî ve jera xwest ve daweta wî kir. Van însana ji heqê wan tune û daweta kurê xwe qîza xwe bikirina. Li ser mezel bavê rayît ku şehîd ketiye ji bavê daniya radibe ez qîza te ez şehîd ji kurê xwe ez şehîd radixwazim. Îdî çara wan tune hîndî bi vî awê xwe mutlî dikin yanî. Em jî radikin en basît yanî qola herkes dizane diye ez qola örnek dibêjim, înek dibêjim. Em qola dixwin wê Arabî alîkarê Filistîn bî. Alîkarê Filistîn bi vî awayî nîne yanî. Hani cana heqîqeten devê meriv çengel lê dikeve meriv nizane meriv bêje çi. Wallahî meriv nizane meriv bêje çi yanî. Ya ji bûna Xwedê 2 milyar yanî nêzî 2 milyara ê ku navê wan Müslüman e li dunyayê hene. 57 dewletê Müslüman a li dunyayê hene, İsraîl 8 milyon e. Başxwe gaza qediya. Dîsa îmana wan saxlem e, tu li wan dinêrî di vî halî de jî terewîha dikin, di vî halî de jî Qur'anê dixwînin, di vî halî de jî nimêj dikin, di vî halî de jî mücadeleya xwe dikin. Em çi dikin? Em ê vare dikevin nav ciya din wela ez gelo çi bikim ez hinkî dijî zengîn bibim. Çi bikim ez hinkî dijî zengîn bibim. Ji xwe bawer ke pirê me ji xwe mirin nayê bîra me. Eger ku ew derbiqede wê sira cîkî din were, wê sira cîkî din were, wê sira cîkî din were. Ya ji bo Xwedê qet nebe pêncî wext di nimêjê de em ji van însanan dua bikin. Bira bive qaîde ji me re. Çawa ku nexweşê me li hundirê emeliyat dikin ber derê emeliyatxanê ava di bîra me de ya bira van însanan jî wisa di bîra me de be. Gavek em çûn dikanekî, gavek em çûn mexazekî mimkûn be ji bûna Resûlê Ekrem em tiştê wan nekirin. Em wa lîstê wan hene, tiştê wan hene, em wan ewrîna nekirin. Wallahî ku em tenê qola nekirin wê mala wî xerab bibe. Tenê qola. Ya em dew bixwin, em deve qola re dew bixwin ji bûna Xwedê yanî em kar bikin, çîfçê me bira kar bike. Ê wela ku em wa bikin, ew ê ji bin ba bibarîne yanî.
إجا ربي عالمي الآخرة دي جنة دا وكاك باوي ريسكا شهيد دانيا جيغو وان مسعود بختيار بكي نكاحا وان الجنة ببره لفي دنياي وان مسعود بختياري ندي ربي من وان لفي دنياي مسعود بختيار بكي وربي من تمام نخوش را شفا بشينه تمام دين دارا را خزينة اخو پره بشينه كو وانا ديني اخو بده نزانم از اینی بجم چه گلی تماشاوانا از اینکه دوگلان میشون کسرم عفو کن خدا عالی کاری وان به خدا عالی کاری وان به و خدا عالی کاری وان به و خدا بلا ظالم آبداوان خدا دی جهنم دا جیوان ان زعمت بکه وانت بمين عند خير وخشيدا وانت تمام امانتي خدا